Ziman û hişmendiya neteweyî, adar jiyan. Her ziman neynikeke bê hempayek û nirx, efsane, mîtolojî, jiyana rojane û rewîtiya dîrokiya civaka mirovê ku tê de ji dayîk bûye nîşan dide. Di vê çarçoveyê de wekî ku her car tê kirpandin, ziman ne tenê navgîna ragihandinê ye, heman demê de hilgirê hişmendiya tekakas a neteweyî û stûna nasname, hebûn û xwebûna wî ye. Rola ku ziman di hewldanên neteweyan de ji bo diyarkirin, parastin û domandina hebûna xwe dilîze girîng e. Lewre ziman di avakirina nasnameya ferdî û civakî de faktoreke diyarkere. Berê ku tekakas di civakê de qonaxa fêrbûna çanda xwe biqedîne, rastî gelek kesên ku kesayetiya wan ji hev cuda ye tê. Ev çanda ku tekakas bi xwe jî pê re rûbirû dibîne, bêtir bala wî dikişîne û dixwaze li gor wê çandê bijî û xwe bide çespandin. Ev çand nemaze li gor hişmendiya neteweyî dişewe û geş dibe. Ya girîngtir jî ew e ku em zimanê dayîkê her gav wekî berdevkê derbirîna ramaneke afrîner û çêker û hişmendiya neteweyî were dîtin. Gava ku gotinên pêşiyan, biwêj, metelokên di zimanekê de tên lêkolîn kirin, hişmendiya neteweyî ya civaka ku bi wî zimanî diaxive ji xwe ber derdikeve holê. Di geşedaniya hişmendiya neteweyî de rola ziman pir girîng e. Çawa ku mirov her tim bi saya zimanê xwe dibe heyîneke civakî, heman gavê dibe heyîneke neteweyî jî. Mirovê ku bi zimanê xwe dayîkê difikire û xwe îfade dike, di civakê de xwe aramtir, azadtir û ewletir dibîne. Ev hest hem di avakirina nasnameya kolektif de hem jî di nasnameya tekakasî de dibe alîkar ku tekakas têkiliyên xwe yên civakî de bi ser bikeve. Hişmendiya neteweyî wekî diyardeya vê nasnameya kolektif ew e ku mirov ji heman koka dîrokî, çandî û zimanî tên. Ziman di dîrokê de ji bo gelek neteweyan bûye qada berxwedanê. Di serdemên bindestî, bişaftin, asîmîlasyon û mîtînkariyê, kolonyalîzmê de netewe bi saya zimanê xwe hewl dide ku nasnameya xwe biparêze. Di vî warî de ziman ne tenê nasnameyê ava dike, heman demê de nasnameya neteweyî diparêze, hildigire û nefş bi nefş vediguhêze dihatûyê. Pêkhatina hişmendiya neteweyî û helwesta zimên di dîrokê de bi derketina netewdewletên nûjen re sîstematîktir bûye. Tevgerên neteweperest ên ku di sed sala 18 û 19yan de li Ewropayê pêşketine nîşan didin ku ziman di vê pêvajoyê de hêmaneke bingehîn e. Her neteweyî zimanê xwe wek sembola yekîtî û resenîtiyê dîtiye û ji dîrokê bigirin heta çandê, ji perwerdeyî bigirin heta çepemeniyê, ji wêjeyê bigirin heta hunerê, ji hiqûq û dadmendiyê bigirin heta bazirganî û aboriyê, di her qadê de hûl daye ku zimanê xwe dayîkê sererast, têkûz û serdest bike. Têgeha neteweyî bi giştî li gor zimanê hevpartê pênasekirin. Pêkhateyên pir zimanî yan hatine parçekirin, an jî li gor siyaseta fermiya zimanî tên standardîzekirin. Belê ev rewş têgihên wekî mafên zimanî û parastina zimanên kêm neteweyan dixe xetereyê. Li gor daneyên UNESCOyê îro li cîhanê zêdetirî 6000 ziman tên axaftin û ji nîvê wan zêdetir di xetereya wendabûnê de ne. Gelek ji wan zimanan kevirê bingehîn ê hişmendiya neteweyî ya gelanin. Tunebûna ziman gelek caran bi marjinalbûna çandî û siyasîya mirovên ku wî zimanî diaxivin re pêk tê. Rewşa dûrxistina pergalên perwerdeyiyê, qedexekirin û biyanîbûn bi demê re dibe sedema qelsbûna hişmendiya neteweyî. Bi karanîna medyaya statûkoparêz û alavên ragihandinê yên fermî di qadên giştî de dibe sedem ku tekakas û civak ji zimanê xwe zikmakî dûr bikeve. Li gelek deverên cîhanê mirov ji bo parastina ziman û çanda xwe têdigoşin. Ev têkoşîn hin caran bi wêjeyê, hin caran bi tevgerên siyasî û hin caran jî bi saziyên perwerdeyiyê tê meşandin. Ji bo wê divê ji nû ve fêrbûna zimanê dayîkê, parastina çandê, geşedaniyên wêjeyê, hunerî, di sixreya parastina nirxên neteweyî de bi zimanê neteweyî pêkwerin. Fêrbûn û bikaranîna zimanê dayîkê çandeke neteweyî ava dike. Ev çanda neteweyî, hişmendiya neteweyî bi xwe re tîne. Divê ji bo vê yekê bername û pêşnûmayên perwerdeyiya bi zimanê dayîkê werin amadekirin, da ku hem ji hêla fermî û hem ji hêla civakî ve derfetên hînbûn û bikaranîna zimanê dayîkê pêk werin. Têkiliyên herîşên ber ên di navbera hişmendiya neteweyî û ziman de bi polîtikayên perwerdeyiyê pêktin. Perwerdeya bi zimanê dayîkê ne tenê piştgiriya pêşveçûna kesan e dike. Heman gavê ji pêşveçûna hişmendiya neteweyî zûtir û xurttir dike. Berowa jî wê dema ku mirov neçar dimînin ku bi zimanekê biyanî perwerdeyiyê bibînin, hem baweriya wan a bi mirovan û hem jî bi xwe ewleyiya wan qels dibe.
Ji ber vê yekê di civakên pir zimanî de polîtikayên zimanî yên wek hêvîxwaz û tevhev hem tevkariyê li aştiya civakî dikin, hem dewlemendiya çandî diparêzin û hem jî nasnameyên cudabelê yên li hev û hevseng pêkdînin. Jiyana gelan bi hizirkirin, nivîsandin û hilberîna bi zimanê neteweyî ya dayîkê ve girîdayî ye. Ji ber vê yekê jî parastin, pêşxistin û azadkirina ziman ne tenê erkeke çandî ye, ew xaleke girîng a têkoşîna hebûnê ye. Ramîn û sîwîrîna bi zimanê dayîkê ruhekê wisa ye ku hem tê hîskirin û hem jî ji bo nifşê bê tê veguhestin. Tiştê ku hişmendiya neteweyî pêk dîne zimanê neteweyî ye. Hişmendiya neteweyî tê wateyê haydarbûna ji vê ruhê, zindî îştina wî û gihandina nifşên paşerojê. Pêkhatina hişmendiya neteweyî bê zimên nepêkan e. Hişmendiya neteweyî bi bêje, gotin û vegotinê, bi awaz û dengê neteweyî, gotinên pêşiyan, bi wêj û wêjeya neteweyî re dikemile. Dema ku ev hişmendî winda bibe, netewe ne tenê zimanê xwe, rabirduya xwe, siberoja xwe û rihê xwe yê neteweyî jî winda dike. Windabûna ziman, hilweşîna nasnameyê û tunebûna neteweyî ye. Windabûna ziman, tenê netunebûna neteweyî ye. Her wiha ji holêrakirina şêwaza jiyana civakî, çandî û dîrokî jî. Netewe navê wê prosesê ye ku tê de ferd fêr dibe ku bibe endamê civakeke diyarkirî û ji ber vê yekê jî bibe hebûneke civakî û çandî. Mirov heta radeyekê hin hewcedariyên xwe yên bingehîn jî bi tena serê xwe bicîhtîne. Di vê pêvajoyê de ferd bi pîvan û nirxên civakê û bi hînbûna rolên xwe yên civakî dibe endameke asayî ya neteweya xwe. Belê heman hewurdora civakî her gavrê nade ferdên ku axaftina wan bişê bi hev pêk were. Taybetmendiyên genetîkên cewherî û xisletên yekeyên civakî yên ku ferd pê vegirêdayî ye, cudayiya têkiliyên ferdî û civakî û gelek faktorên din ên tên zanîn û nayên zanîn dibin sedem ku gelek tekekas endamên heman civakê ne, belê di şêwaza axaftina xwe de nexwediye heman neteweyan e. Tiştê ku tekekas dike, hebûneke civakî ya neteweya wî ye. Tiştê ku neteweyê dike netewe, zimanê dayîkê ye. Hişmendiya neteweyî jî her gav bi zimanê dayîkê dest pê dike, bi zimanê dayîkê pêş ve diçe û bi zimanê dayîkê distewe.